Meş û çalakiyên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ên li dijî êrîşên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê didomin. Îro jî li gelek bajaran êrîşên çeteyên hikûmeta demkî û dewleta Tirk hatin şermezarkirin û peyamên xwedîderketina li Rojava û piştgiriyê hatin dayîn.